Em şehîda hemû kal bîr tînin ku şehîdê ê di vê taliyê haka li vê derê jî bi teyarê ê Erdogan û ê destek dayînê jî heval bendê wî jî em wan şehîda li bîr tînin û em ê destekê da wan teyara em wan şermezar dikin. Em weke dakê şehîda ez bi xwe dakeke şehîdayî me. Kurê min nêvexanê Sûnê bi destê pêşmergê Berzanî çû hate şehîdkirin. Em niha li dirûfekî deyna lazim be me yek û do girtibe. Me destek daba yek. Em ne bi di dêyek rabûbane. Ev êrîşê Erdogan ne bi tena serê xwe êrîş dike Erdogan. Heka dewleta dengê xwe kiribe Erdogan nikarî êrîşî ser medeniya bike û medeniya li cihê meclisê di wan de meclisên me ji çi çêbûn? Meclisên me ji tunebûnê me ava kirin. Ev cêşê Iraqê li sisê heşt li vir de hebû. Pêşmergên Mesûd Barzanî jî li vir de hebûn li Şingalê de. Welhasil gelek hizb li vir de hebûn. Çima terka me dan? Çima min bi tenê hêlan? Hinek gazina dikin dibêjin çira hûn saziyê xwe ava dikin. Me çira ava kirin? Me ji xweliya xwe xwe ava kiriya. Me ji komê gorê bi koma xwe ava kiriya. Me ji wan da ku xwîşkê xwe heke ketîne destê DAIŞ me hêzê xwe çêkirîne. Me ji çi çêkirîne? Ev ne heybe ji dewleta û dinyayê re, ev ne şerm e, ev ne fedye. Çi manekê de guhê xwe digirin û çavê xwe ji me digirin? Me çi kiriye? Heke em DAIŞ bane niha hî em elan kiribûn û gotibûn ev tişt qebûl nabe. Çima em ne DAIŞ in? Çima em bi didê DAIŞ rabûyne dewlet çavê xwe ji me digirin hê? Em însanetiyê diparêzin. Em me şer navê, em şer naxwazin. Me biratî divê. Me Êzîdxaneke xweser divê. Me xweseriya xwe divê. Em qebûl nakin her ro her ro Erdogan êrîşa bîniye ser me bila dewlet hemû zanibin em ê xwîna xwe derakin. Em dakê şehîda vî tiştî qebûl nakin bila em şehîd bikevin. Em ne zarokên xwe çêtirin. Em ne şervanên xwe çêtirin. Em xwe qurbana eşekala eşervanê xwe dikin. Em xwe qurbana silaha wan dikin. Em xwe qurbana dilopa xwîna wan dikin. Çima heta kengê zilmiyê li me bê? Çima heta kengê bindestî? Heta kengê zordarî? Çima dewlet dengê xwe nakin? Ji ber çi sebeb çi ya? Me çi kêmayî kiriya? Xwedê me kêmayek li ey însanekî nekiriya, î bîjê ez însan im. Em li ber çi rabûn, em li ber DAIŞ rabûn. Yek dewletê, yek gundî, yek bajarî. Ji Iraqê hemûkê bigire yekî DAIŞ neşkênan dil Şingalê de bi tenê Êzidiya DAIŞ şkênan. Bila dinya hemû zanibê. Dewletê êd Ewropî zanibin. Bila hema kes ma ve ranebe heta nekî de yek Êzidî li axa Şingalê de heye bila em şehîd bikevin em axa Şingalê bernadin. Em ji top û teyarê Erdogan natirsin. Dînê me û ola me û şerefa me û namûsa me li ser vê axê bi dest me dikevî. Em ji ser vê axê derkevin Xwedê ew jî bi dest me nakevî. Em dernakevin çavê me bilanekê de axa Şingal gora me ye û heka em hebin jî em ê bi axa Şingal hebûna me bi axa Şingal re ye û mirina me bi axa Şingal re ye. Bes raya giştî çend tişta hemî zanî û hemiş bawa ne yek jê dengê xwe nake. Evro saetê berî nîvro de teyara Tirkiya bi destek dayîna KDP'ê û mala mala Berzanî û Kadimî. Êrîşî navenda asayîşê û meclisa gel a nahya Sinûnê kir û êrîşî dikanên milet jî kirin û heta nekî zarokê çûne sûk û dikana ji xwe re gihane asta şehadetê. Em wek miletê Êzidî heta dinê jî çi bikin em ê Tirka cî warê xwe neden me tirsînin êrîşî sûk û dikana dikin êrîşî ciyê milet dikin ev ciyê Ev cihê milet bû pirsgirêkê milet di vir de hatine çareserkirin. Yekî pirsgirêkeke wî hebe, mişkileke wî hebe berê xwe da vê derê li vê derê de jê re hate helkirin mişkila wî. Ev cihê pirsgirêkên milet bû wan kire hedef û kirine armanc. Ev jî em hemi zanin û dinya û alem jî hemi zanê bi destekdayîna mala Barzanî û Kadimî bû. Eke ew wan neviya be teyarê Tirkan nikarîbûn bên li axa wan li cîwarê wan bidin bes ev destekdayîna wan e bi erêkirina wan e. Em weke miletê Êzidî mê ti carî Tirka cû warê xwe neden û mê çavtirsandî nebin û niha hinek miletî me hinek Êzidî dixwe firoş pere dişixulin ser xwîna Êzidiya dişixulin û kar dikin tên êrîşî derê asayîşê dikin lazim e hûn ji vê derê derkevin em hemi zan û dinya û alem hemi zanê ew ji ba mala Barzanî defiandîne bi dirav. Peyva wan e bi dirava vî tiştî bi dirav dikin. Hema heke hinek dixwefiroş jî nêv de heben jî em ê ti carî nehêliban mişkile li nêv Şingal nêvê Zîda de mezin bibe û em ne ji tirsa tinazîliyê ji wan re dikin. Em ji kesî natirsin xêra Xwedê em tinazîliyê dikin bes ya mişkile nêv me de mezin nebe û kêfa dijminê me neyê û kêfa mala Barzanî neyê em ê nehêliban kêfa wan bê tê. Ev jî êrîşa evro ser Sinûnê çêbûyî, êrîşî ser navenda meclîsê kira mileta hemû xelkê sivîlî tê de ye, xelkê medenî ne. Li dikana de ye, zarok li bin ve mane. Êrîşê wan hedefa wan aramî heçî cihê aramî mesela tê hebê û tiştek tê nebê tirsek û wek ew wê derê dike hedef. Ser êrîş ser Şingalê dike ya Şingal vala bike. Ew pêk mişterek in. Her sê cihê ew Iraq hebê niha Iraqê jî ber lê dabê. Kî zanî em wekî Tirkayê hebê niha Iraq jî bê. Ke ne Iraqê bûn destûr nedan milet bidin milet şewitandine birêndar zarona medenîne xweyî dikanine nêva sûkê de ye. Hiqûqil însanî ji kî derê? Em her roj fermanekê de ne dîsa niha fermana serê me. Ev fermaneka spî ye. Fermana dib a DAIŞ bû niha ev hemû dinya hemû dijminiyetiya Êzidiya dike xwazin Êzidî Şingal vala bikin. Hedef û armancê wan Êzidiya kes Şingal nemîne. Yanî em wek ciwanê Êzidî em ê bibin bersiv ji van êrişa de. Yanî çend êriş bêne ser me jî gava paş de navêjin. Yanî ne ciwan û ne xelkê Şingalê yanî çi ciwan be û çi dibin yanî gava paş de navêjin. Em ê li ber xwe bidin. Em tirka axa xwe nadin, ne tirka axa xwe didin, ne tirka ava xwe didin. Em tirkê nadin çi bibêjîm tirkê nadin û van êrişan em şermezar dikin û çi bibêjî yanî tirka wetenê xwe nadin. Berî niha jî çend cara êriş çêbûna yanî êrişê dewleta tirk çêbûna yanî ew jî ne yanî bi yanî ne bi hevkariya xwe bi tenê dikin hedef digirin yanî Armanc digirin yanî Şingalê gelek cara hedef girtîne. Yanî Êzidiya gelek şehîd jî dane çi ciwan yanî zarok şehîd bûne yanî tiştekî nexweş e jî. Em van êrişa şermezar dikin û çi bibêjî yanî em Tirka wetenê xwe nadin, Tirka axa Şingalê nadin û mê her mînin.